Erê êdî ev e rewşa penaber û awarene ku niha li Herêma Kurdistanê mane. Helbete mijara girtina kempan tête kirin wekû me gotî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve heta niha jî alîkarî nayêne kirin. Bo çev penaber e venagirin gelo? Yanî yekê ji wan berpirsên ku meydanî vê rewşê dişopîne Salim Abdullah Dûskî berpirsê Hoba birêvebirina kempên awaran li Duhokê digel me ye. Kak Salim dema te baş be. Êdî heta niha jî bêguman tu dibînî ev hejmara zora penaber û awaran Herêma Kurdistanê hene. Yanî senim ser hande ye gelo bûna veger. Hemî demê tawet baş, spas bo kanalê Kurdistan 24 bo vê derfetê ku em rewşa awara bi taybet yên awaran me yên navxweyî behs bikin. Bi rastî Xala serekî ya nevegerandin nevegeriyana van awara ne nevegerandin nevegeriyana van awara bo cihên xwe yên resen taybet awarên devera sînorê parêzgeha Duhokê wê dara serbexwe ya Zaxo awarên devera me ya Şingarê ne xelkê Kurdê Kurdên me yên Şingarê ne Êzidiyên me yên Şingarê ne rewşa deverê ne ya aram e. Ji bo vê ne aramiyê û ne êminahiyê ev xelke no vegeriyete ve ev Xala serekî ye nevegeriyana van awara. Xala duyê ya serekî dîsan em dişên bêjîn. Dîsan nebûna xizmetguzariyên binçîneyî li devera devera Şingarê bi giştî. Ez behsê devera Şingarê bi giştî dikem. Her nahiyên ser qeza Şingarê ve û her Şingarê bi xwe nebûna xizmetguzariyên binçîneyî. Lê wek min amaje pê dayî. Xala serekî giyanê mirovî Ruha mirovî ji hemû tiştî giringtir e. Eger vana vî xelkê me ê minahiya wan nebîtin, nehête parastin, parastina wan nehête kirin, giyanê wan nehête parastin ji her metirsiyeke hebî bi taybet hebûna hêzên çekdarên neşer'î li Şingarê û hebûna layenên cuda cuda yên neşer'î li Şingarê dibîte metirsî ser giyanê xelkê me li wêrê. Belê kak Salim ez bi taybetî jî gelek bername min nava kempan de bûne. Kempa Kebertû be ya Şarya, Şêxan û di nava Duhokê de eynî ji bi awayekî meydanî em hatine nava xelkê de rewşa xelkê gelekî perîşan e. Xelk daxwaza qerebûyê dike, tawîzê dike, xelk daxwaza rewşeke emniya ewleh dike. Madem rewş bi vî awayî yê gel û hikûmeta Iraqê, Wezareta Koç û Koçberan ya ev xwe jî xelka deşta Neynewa ye wan xwe jî terhîl dîtîne û bi dehhezaran ji mesîhiyên deşta Neynewa bû nimûne ke ew mesîhî bît ew jî der bi der bûne. Kewata bersiva wan çi hîn nabêjine xelk vê daxwaz kir, ma em çawa kempê li ser xelkê bigirîn? Mixabinî ve ew rewşa xelkê me baş dizanin, rewşa awaret me baş dizanin. Lê ev ev karê ew dikin, karê Wezareta Koç û Koçberên Iraqê diketin yan jî karê Hindek berpirsên berpirs û layenên hikûmeta Iraqê bi taybet ez ê behsê Wezîra Koç û Koçberên Iraqê jî kem ke ez em em bînîn eve propagandek û muzayedeka siyasî ye ser serîzêdekirineka siyasî ye ser jiyana vî xelkî diketin. Jiyana xelkî û xelkê me û êminahiya xelkê me û awarên me ji hemû tiştî giringtir e. Lê ew bo hindek berjewendiyên xwe yên taybet yên siyasî ew vê serîkzêdekirinê dikin. Eger ew rewşa wan baş dizanin, ew baş dizanin xelk ne neşê vegeriyê te ve hindî metirsî ser hebîtin. Belê Eger ew rast dibêjin û dixwazin. Belê kak Salim êdî rewş bi vî awayî ye yanî hemû erkê îdarekirina van kempan ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Gelo me heta kengî hîn dişên îdara rewşa van kempan bikin? Xwe tu zanî jî berdewam abloqên aborî jî ser Herêma Kurdistanê têne danîn ji aliyê Bexda ve. Rastî wek min berî nûke amaje pê kirî. Ev hemû serîk zêdekirineka siyasî ye. Hemû ez şên bêjim dijmindariyeke digel hikûmeta Herêma Kurdistanê tête kirin. Ev givaştin hemû ser hikûmeta Herêma Kurdistanê têne kirin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bihête lawazkirin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê ji vî tiştî gelek gelek bihêztir e û mezintir e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemû şiyanên xwe niha pênc sekterên dî yên jiyanê di nava kempa de û li derveyê kempa bo xizmetkirina awara û penabera ketine stoyê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her layenekê hebîtin, her rêkxiraweka nîvdewletî hebîtin, dîsa her dîsan Wezareta Koç û Koçberên Iraqê çi nekiriye bo wan, lê rêkxirawên nîvdewletî jî ji xwe ji sekterên dî yên xizmetguzariyên jiyanê vekêşaye û hemî ê xistîne. Baliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şiyanên xwe em mamelekirdinê digel kempa dikin û digel awara penaberê xwe dikin wek çawa em mamele digel her taxekî û her Belê kak Salim, heke ji binî awarên Iraqê deverê navara Sûriyê ya Iraqê em wan ji vê keysê bikeyne derê em behsê penaberan bikin. Pêtirî 250,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û yên Tirkiyê û yên Îranê jî li taybetî pitiriyê Tirkiyê dikevine wî alî. Yanî gelo bo vê rewşê çi dibêjin ji xwe ew penaberin yên welatên din ne li welatê wan şer heye? Yanî bo vê alîkariya hikûmeta Iraqê heye digel we? Yan ev bare jî ser milê we ye? Mixabinî ve hikûmeta Iraqê heta nûke heku dibêjin îtîraf yek penaberê derveyê Iraqê nehatiye kirin. Çi penaberê me yê Kurdê Rojava bît, çi penaberê me yê Bakur bîtin, yê Tirkî bît, yê Sûriyê bîtin yan yê Îranê bîtin. Wek hikûmeta Iraqê heta nûke nek palpiştiyek, nek îtîrafek vî penaberî nehatiye kirin. Ev penaber hemû bargiraniya Birêvebirina melefê van penabera hemû dikevîte stûyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belê birêz Salim Abdullah Dûskî berpirsê Hopa Birêvebirina Kempên Awareyan. Gelek spas.